Zêdetir em behsa vê mijarê kîm taybetî jî vegerandina penaberên ku li Sûriyê dijîn û taybetî jî vegerandina wan ji aliyê desthilata Tirkiyê ve yan jî karanîna wan di nava hilbijartinan de wê Selwa Aksuy endama Desteya Siyasî Îtîlafa Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê de digel me de be. Selwa Xan ev demê we baş zor spas ku hîn digel me de ne. Carê bi giştî hîn çawa temaşeyî vê nerîna hem desthilat û civaka Tirkiyê dikin li beramberî penaberên Sûrî bi taybetî jî eva vê dimayîkî vî zimanî bi kar tînin. نعم نعم اسمع. Belê, belê, guhdarî dikim. Mebesta min pirsyara yekem ew e. Hîn weke bi taybetî jî desteya siyasî di Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de nerîna we çi ye li beramberî vî zimanê tund? Hem yê civakî hem jî yê siyasetmedaran li beramberî penaberên Sûriyê di nava Tirkiyê de dijîn û gelek cara jî weke kart ji aliyê desthilatê ve hatiye bikaranîn. Derbarê wek em opozisyona Sûriyê her wiha piraniya gelê Sûriyê bi rastî peywendiyên baş û em wê yekê jî ew rola hikûmeta Tirkiyê din baş dinirxînin derbarê krîza Sûriyê her wiha Rewşa penaberan em dizanin bi başî ku wek Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê yên ku li ser xaka Tirkiyê ne, her wiha li derveyê Tirkiyê jî em baş dizanin ku yên ku hewl didin penaberan wek kart bi kar bînin ew opozisyon in. Ev jî diyar e li hemû daxuyaniyên wan çi serokên partiya bin yan jî endamên Di nav opozisyona Tirkiyê de ev jî zelal e. Wek Hevpeymaniya Niştîmanî em kar li gel hikûmeta Tirkiyê dikin rasterast ne li gel opozisyona wî welatî. Heta niha me nedîtiye ku hikûmeta Tirkiyê çi amaje hebin ku penaberan bi kar tînin wek kaxezeke siyasî. Ew tişta ku em dizanin, Tirkiye deriyê xwe li pêşiya penaberên Sûrî vekirin, di demekê de ku rewş gelekî zehmet bû li Sûriyê. Bi vê yekê jî belê rast e ew kar tê bikaranîn, lê bi awayekî zelal ji aliyê opozisyonê tê bikaranîn. Opozisyon peywendiyên baş li gel hemû aliyên Tirkiyê heye, peywendiyên me rasterast bi hikûmeta Tirkiyê re heye. Hikûmet jî tişta li gorî xwe bo penaberan pêşkêş dike. Ya diyar e jî dersinûrkirin jî ji aliyê desthilatê û AK Partiyê ve hebûye. Bo nimûne jimara wan a 19,336 kes bîne penaber ku hatine dersinûrkirin. Hîn dê çi karekî bikin beriya ku rewş aram be di nava Sûriyê de û Rojavayê Kurdistanê xelk neyête dersinûrkirin yanê bi zorî neyêne vegerandin. Hîn çawa kar ser vê mijarê dikin gel hikûmetê? Hin rewş hene belê hin rewş hene ku penaberên Sûrî hatin vegerandin bo Sûriyê ji bo wan navçeyên azadkirî ne ne di wan navçeyên ku îsabatên Esed dest danîne ser lê ew rewşên Ku dubarevegerandin hebe, pirsgirêk di kaxezan de hene. Ew penaberê Sûrî ku hatiye Tirkiyê li bajarekî hatiye tomarkirin. Dibînin ku têbînî hene ku ji bajarekî hatî bajarekî din bêyî ku Pesendnameyê werigire ji bo ku çi pirsgirêk çênebe derbarê wê yekê. Em hertim di peywendiya berdewam li gel Wezareta Navxwe bi spasî ve ku kar li ser vê yekê dike û bi berdewamî di peywendiyê li gel me ji bo çareserkirina van pirsgirêkan û Ti rewşên ku zulm kesî were kirin çênebe û bi neçarî bên derxistin û me me kariye jî ku me me çavdêriya hin kesan kirî ku carek dijî me me ji Sûriyê wan vegerandine Tirkiyê ji ber ku hin têbînî yan jî şaştî hebûn. Lê ew reqemên. ku mezin ku derbasî Tirkiyê bûne û ew reqemên ku vedigerin Sûriyê gelekî kêm e. Em rêzê li vir digirin ku wek em welatên biyanî li vê de ne, ew karên wê ye û hikûmeta wê ye ku kar dike pê ew wela penaberên ku kaxezên wan ne li gorî yasayan be dibe ku veger be ji bo Sûriyê ew jî ji bo navçeyên azadkirî ne ji Ne ji bo navçeyên ku destê îsabatê Esed de ne. Ser ev mijara nizîkbûna Tirkiyê û desthilata Beşar Esed dilgiraniyeke zor li cem penabera heye. Tirkiyê piştrastbûnek daye we heta eger nizîkbûnek jî hebe di berjewendiya penabera bi xwe jî de hebe çimkî dilgiranî bi rastî diyar e li dev xelkê Sûriyê bi xwe jî li ser vê nizîktiyê. Belê, wek min got em wek Hevpeymaniya Niştimanî ez jî wek endamekî Desteya Siyasî me, komîteyeke me ya siyasî li gel Tirkiyeyê heye, bi berdewamî peywendiyên me hene. Çi rewşên ku digihên me wek opozîsyon bi dehan ew hejmar digihên me, em çavdêrî dikin û em dişopînin ku zulmek tê de hebe yan jî hin rewş hene ku divê ku çi kaxezên sibûtî cem wî tune ne ku were Ne ne mebesta min mebesta min Selo xan mebesta min ew e nizîkbûneke di navbera Tirkiye û Sûriyê desthilata Beşar Esed hîndî qebîl kin. Belê. Nizîkbûna gotina nizîkbûnê gelekî zû ye. Çi destpêşxerî yan jî gotin tune ne ku nêzîkbûn di navbera Tirkiye û Sûriyê de çêbibe. Gelê Sûriyê tişta ku dixwaze û berdewamî dibêje li ser hemû astan ku ev rejîm tawankar e û gelê Sûriyê jî red dike ku nêzîkbûnek yan jî lihevhatinek di navbera wan çêbe. Di dawî de jî em nikarin ku em îradeya xwe ferz bikin li ser welatan. Gotinên Tirkiyê li ser asta wezaretê yan serokatî ew piştgiriya proseya siyasî dikin. Heta niha rejîma Sûriyê tenê bi wêne beşdarî van proseya dike. Lê heta niha tu pêngav nedaye girêdayê proseya siyasî. Em helwesta me zelal e wek Sûrî derbarê her nêzîkbûna her hikûmetekê li gel Esed. Lê em vê dîtina xwe em ferz nakin li ser tu aliyekî. Xanim Selwa Aksu endama Desteya Siyasî di Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de hîn ji Îstanbulê digel me da bûn Prenya Skypî. Gelek spas bû.